Ev mexbar jî berê arê cêmî bû, kevnayî ye. Destpêkê de taveyê şirka Zagros bû. Mecala wê gelkî teng bû te dît. Di 2022 de bû girêdayî Îttîhad Belediyat. Jar mecalê me vebû, fereh bû. Ecîzê me jî di vê fetrê de me piçekî baş me tewirandin. Hîn teban çend cîhazek jî ji me re lazim in di vê mana jî bitewirênin. Ê nû dizanê ecîzê nû derketine. Mexbera me bi şekil am ser her tiştî teqrîben disekinê. Sê beşê me yê esasî hene. Yek jê ji bo bîtonê ye, yek jê ji bo mewadê rêka wanan e û yek jî ji bo isfeltê ye. Ew zifta me yanî. Mewadê bîtonê em ji destpêkê de em fehs dikin. Li va me ca bila wexta mewadê xwe tên ji Diclê bê, ji Furat bê îla axirî em fehs dikin meyzên ku paqijbûna wê na, umûrê wê na, xilta wê na, tederuca wê na nîzamî bê fa em bê okê. Ne nîzamî bê em ji wa re diçên ev mewad çê nabê îstixdam bikin di bîtonê de yanî. Piştî wê na re tecarubê hesin em çê dikin hesinê ku tê beled yanî zanî ana hesinik jî hene mehellî çê dibin ev na Bi şekil am merfûd in yanî ew jî bi me re xuya dike teman em ticaruba çê dikin ê ku ji derve tê ew îstîrad ew na tişkê din e yanî ew na bi şekil am meqbûl in yanî em wa jî çê dikin. Ticarubê bîtonê jî mukeebat em dişkên muqawema wê na bi her meşrûekê te dît muwasefatê wê taybet hene li gor wê na jî em muqarene dikin em dibêjin okê temam ev na baş in yan jî ne baş in. Beşê me yê dua ê ê mewada yê mewadê rêka ye yanî. Em ji destpêkê de ji meqalea jî diçin tênin, dîrase dikin. Em dihedidên meqalea, yanî meqlea jî tê xeyrandinî yanî ciyê ku munasib bê, ciyê ku muwafiq bê em ji wan re dihedidên û va li vê derê ev na temama muheqiq ji muwasefata re û li na cî ne dî mesela hene ne muheqiq in em bê lazim e hûn dûrî vê derê bikevin û meqalean hene bil esas kamil merfûd in teban û meqalean hene mewadê wana baş in qinc in yanî bi şekil am ana mewadê me hemû ji çiyê tê çiyayê kezwanê tê ewna gelekî mewad na yanî tebîeta kevir kilsî ye hişk e qasî ye gelekî baş e ji mewadê rêka re ji yê ziftê re fa bi şekil am ana yanî teweccuha me bi wî alî de ye yanî. Bêhtir hevdû jî digirê. Li gor vî esasî em piştî me wênar jî îcar tê nefsandin dîsa em eynat adibin em meyzên ev eynat ji nefsa mesderê ku me gotiye wile na ev wêna jî em diekidênin û tenfîzê jî em ser disekinin. Piştî me got nefizandin jî dîsa em derecatê resê dibin em meyzên ku heqiqandiye xweşik hatiye dehlandin, reşandin, xeltandin îlaxirî ev na jî giş Em tecarubê xwe ser çê dikin û em dibêjine heya îşrafê, heya munefizê mulahezatên tiştin hebin vê jî îcar ew jî ser disekinin. Wekî dî beşê sêya ê mesela ziftê ew jî ji ji meqalea jî em dest pê dikin heyanî digihê mecabilê ziftê em xelta tesmîmî ji wan re çê dikin li gor mewadê wan a. Gelek tecarub hene divên pêk rabin heta ku em bikine bê xelta wa hevqasa. Taban xelta wana jî bil yanî kîlowa em didine wana. Hevqa kîlo ji fûlî, hevqa kîlo edesî, hevqa kîloyê ê hûr, bodra em na gişî em ji wan re dihedidênin. Nisba ziftê em ji wan re dihedidênin û em ê didine wana. Ew xelta xwe li gor vî esasî çêdikin. Piştî wê na re piştî me got tê ser rê dîsa em diekidin ino wek xelta me dayî wa wile na. Belkî mîzanê wa mesen dermna xirabe bê, belkî dermna tiştine dî hebin, xirbalek bê îlaxirî. Ev na gişt di mexberê de xuya dike, tecarubê me de cî de maşerten me re xuya dike yanî. Û bi şekil yanî dikarê bêje rojana jî em tecaruba dun meyzê nisba ziftê ew ya tê xeyrandin ino nîzamî ye û lena sebata wê na te dît gelek tişt metlûb in yanî sebata vê ziftê çiqasî hemûlata di ser herê tehmûl dike meselan insiyaba wê na insiyaba wê yanî ji bo ber bikeve ino ew teşequqatê ku çê dibin çiqa hemûlet tê ser heyanî ku ev teşequq çê bê ew na jî tê. Hedandin. Wekî dî jî feraxatê hewaî tê de hene gerek ev zift hinek feraxatê hewaî tê de hebin ji bo xatirê teselluba kamil nebe weke mesela bîtonê yanî nerm e te dît ewna îtîbar dibê. Ewna jî tê hedandin bi şekil yewmî em dihedidênin. Zifta me jî îsal nizanim belkî hûn bala xwe bidinê rêkê me îsal çêtir in gelekî ji salê berê ev du sal teqrîben belkî bêhtir jî ji wexta misfa me yî bîtonê çêbûye ya Hesekê te dît bîtomîneke nîzamî didê li gor vê ev bîtona got dê rêkê me jî baş çêbûne. Teban mulahazatin hene ekîd tenfîzê de aliyatin dermna xira dibin dermna ew tişkî dî heye û innema bi şekil am yanî gelekî mulahaza gelekî firq ketiye de.